Bavê gulê li devê deriyê baxçe li derdorê seyareya xwe diçû û dihat. Kêmasiyên wê temam dikir. Seyare dişuşt û bi paçikê destê xwe jî ziwa dikir. Li benda gulê û dayika gulê bû ku ew jî werin. Wê gulê û bavê xwe îro biçin cihekê gelekî taybet. Hevalek bavê gulê hebû ku bi kar û barên hingiv re eleqe bû. Îro dê gulê û bavê xwe herin kewarên mêşhingivan bibînin. Gulê ji hingiv jî gelekî hez dikir û gelek jî dixwar. Ji ber ku zanibû fêdeya hingiv ji însanan ra gelek e. Gulê ji mêşên hingiv jî gelekî hez dikir. Ji ber ku ew ajal gelekî jê hatîne. Bavocan, ez amade me. Bi xêr hatî gulê can. Ez jî amade me. Dikerem ke siwarê li seyareyê. Bavo, ez li kêleka te siwarêm. Dibe gelo. Nake çamina şîr. Lazim e ku zarok li koltixên paş yên seyareyê siwarên. Pêşî ji zarokan ra xetere ye. Dema tu mezin bûy bi sos tê werî li pêşî siwarê. Baş e bavocan, serçavan. Gulê li paşiya seyareyê siwar bû û ketin rê. Ê pêçûn, ketin nava daristanekê. Di nava daristanê de jî gelek çûn. Derdorê wan hemû dar bûn. Piştre ketbûn deştekê. Gelekî xweş bû ew deşt. Ber bi zozanan ve seyareya wan diçû. Her der gul û kulîlk bûn. Cûr be cûr kulîlk û çîçek hebûn li wî zozanê. Kulîlkên zer, sor, pembeyî û reng bi reng. û seyareya wan gihîşte zozanên ku kewareyê mêşan lê hene. Hevalê bavê gulê wan pêşwazî kir. Bi xêr hatin, serçavan hatin. Zor spas, mala va be, qewet be, bereket be keko. Nava bereketê de bî. Gulê, tu jî bi xêr hatî? Zor spas apocan. Ez gelek mereq dikim. Ev hingiv çawa çê dibe gelo? Were, were şîrîna apê xwe. Ez ê hemû tiştî ji te re bibêjim. Gelo mêş bi me ve nedin. Na, heke mirov bela xwe li wan nede, ew bela xwe li mirov nadin. Piştî silav û kelamê ve xwarina dewekî cemidî xwediyê kewaran ji gulê re behs kir ku çawa hingiv çê dibe. Mêş hingiv, hingivê ji nektarên kulîlkan di kewaran de çê dikin. Nektar avzeya kulîlka ye. Mêş hingiv bi zimanê xwe yên dirêj û lûleyî nektar ji kulîlkan dimijin. Mêş nektar naxwin. Di aşika hingiv de berhev dikin. Dema aşikên mêşên karker bi nektaran tijî dibe tên kewarê. Wê nektarê vedirêşin nav çavikên şanê. Ji ber ku di nav nektar de av zêde ye, mêş hingiv di hundirê kewarê de baskên xwe li hev didin. Bi alîkariya ba û hênkahiya hundirê kewarê ava di nav nektarê de dukel dibe. Dema ava nav nektarê daket ji sedî bîst nektara ronîkirî êdî tîr dibe. Bi alîkariya enzîmên mêşê nektara tîr êdî dibe hingiv. Em jî wî hingivî dixwin. Ji ber ku ew hingiv ji nektarên bi hezaran kulîlkan çê dibe, gelek bi fêde ye ji bo siheta însanan. Gulê ew roj gelekî kêfxweş bûbû. Kêfxweşiyeke pir mezin lê bicî bûbû. Piştî ku ew vegeriyan malê ferq kir ku gelek tiştan fêr bûye. Helbet, dema ku gulê û bavê xwe hatin, ji xwe re gelek hingiv jî anî bûn. Noşîcan be zarokno, bi xatirê we bimînin xweşiyê de.